Slava vanu xêratin qanala me em ê îro bavra kulêrê panîr çêbikin. Kerem kin werin em dest çêkirina kulêrê xwe bikin. Belê vanu ji bo kulêra malzeme me ev in. Piyaneka çaya ava me tînegermî heye. Piyaneka çaya mas û dikarin şîr jî bikarbînin. Piyaneka çaya rûn. Kevçekî xwarinê me ya. Kevçek xwe diheb hêkin me şikandiye zerkayekî hêlaniye ji bo em serûyê kulêra bixin. 150 gram rûnê me malê heye. 150 gram panîr heye. Ew panîr jî goriya daxwaziya we û kîjan celeb panîr bixwazin û dikarin bikarbînin. û 4 piyanê avê jî arvanê me heye. Werin em destpêkê te malzemê xwe rûn li nava hev bixin. Ava xwe berdine nava kasa xwe. Mast, rûn, meya xwe û hêkê xwe bixine nava hev û em ê hinekî li hev bixin weka 5 deqîqa em ê bisekinin bila meya me xwe berde. Meya me xwe berde êdî em ê vêga arvanê xwe bixine navê û em ê hevîr bikin. Em vêga ji hinek arvan ser tezgaha xwe bikin û em ê ser tezgahê hevîr bikin. Vêga hevîrê me êdî temam e em ê 4 girêka ji nav hevîrê xwe derxînin. Em ê van girêkê xwe wisa çêkin û deyne têxine tepsiya xwe bila weka nîv saet 40 deqeyê bila piriş bibe. Belê hevalino di nava 40 deqeyê de hevîrê me wa tiriş bûye. Em ê êdî girêkê xwe wisa vekin. Em ê hinek arvan dîsa li binê bixin. Wisa hinek arvan ser tezgaha xwe bikin û em ê girêkê xwe vekin. Me vêga wisa rûnê xwe malê lê xist. Îdî em ê girêka xwe êdî ji ku me vekiriye em ê wî jî deyne serê. Em ê ji wisa serê rast bikin û em ê hinek rûn ser rûyê vî nakê jê bixin. Em ê vêga ji vê hevîrê xwe wisa bidine hevê. Wisa hinekî dirêj bikin. Em ê ji vêga wisa hevîrê xwe bibirin. Weka kulêrê biçûk. Înca ew jî goriya daxwaziya we ye mezna ya wî biçûka ya înakê. Em ê wisa bibirin û em ê bixine sîniya xwe weka 15-20 deqeyê bila sîniya me de jî piriş bibe. Em ê wan her du girêkê xwe êdîne jî aynî wisa vekin û bibirin bixine sîniyê. Wan her du girêkê xwe êdîne jî aynî wisa vekir û rûn lê xist û em ê vêga weka 15-20 deqîqa bisekinin bila sîniyê de jî tiriş bibe. Hinekî gel ku wextê we hebe û dikarin nîv saet jî û saetek jî bisekinin. Em ê vêga êdî kulêrê xwe ji sîniyê derxînin. Em ê wisa her du aliyê wan bigîjîne hev û em ê vekin desta. وما هناك بانير بخنا نافي
بعدی جی گوریا داخوازی و ضعف که من دخنه ایده و گوریا داخوازی و امی وصل هب بگرن ام ضعف زیاده جی به هوا نازل قینن دبی بلا به او جی او نپرس کریکه و امی بخنه سینیا خوی فرونی بگم کلوری خو خلاص کر ایده امی زرکای کلی بخن وصا سریع ناکی بخن و امی هناك رش جی سری بکن و امی 108 درجه در مفرونا خو بکریه فرونا ما گرمه امی باوینا فرونه وكا 20 دقيقة نص ساعتي ببجة بلي هوالنو كلوري مد فرونا مدد 20 دقيقة دا بجيا گركو مخوازن ام خوارنه وصا پیشکشی وبکنش کرما خوش مرا بنا آبونه لایک کیش مرا باویجن و مج اینستاگرام بشوپینن ناوی ما کوانی الحه ساعتو نوشیجان بجورا